Silav û rêz. Silav û rêz. Navê xwe ji me re hewil de û tu bi çi bawer dikî? Navê min Mihemed Mihemed gotî Mihemed Ehmed e. Tu bi çi bawer dikî? Dengê min tê ye? Erê erê dengî te tê bes. Ez dînê Îslamê elhamdulillah. Çû bû ya. Yani piştî vê Dînê şerê Îslamê dînê Îslamê Misilman im elhamdulillah. te pirtûkê xwe xwendiye yani te jê wasê qanû dike piştî mirinê Xwedê bibînê. Hı? Alo? İnşallah Xwedê hez bike inşallah. Yani te Xwedê pirtûka hez bike erê inşallah. yani te pirtûka xwe xwend Helo. te pirtûka xwe xwendî û tu wasê qe ku tu mir tike İnşallah. wekî dibe zofort fewren tike Xwedê bibînê ne? İnşallah Xwedê hez bike inşallah. İzallah İnşallah rast. çi Xwedê ku hez inşallah kir çi ez ê min Xwedê fehm bibînim nekir inşallah. inşallah çi ye inşallah yani erê lê na Xwedê o. hez bike Xwedê Xwedê hez bike Çu Xwedê hez yani bike Xwedê Xwedê hez hez bike ez bike. ê bibînim. Ez nizanim Tu tu kurmancî nizanî Xwedê zanî tu kurmancî ez tu kurmancî Yahudî zanim tu bes Erebî çaw bi ez İngilîzî. ez Kurdê Xristiyanim bes ez dixwazim ji te zanibim tu mir tikê kida herê cî te sedî sed dikare bihiştê lê tikê herê ew ê cehnimê dikare ku Eywa derê. Xwedê eywa Xwedê zanî eywa Xwedê zanî Aha yani wala. tu nizanî tu Na ez nizanî. nizanim ez ne Xwedê me. Ena pirsek erê ez pirsek ez jî pirsa pirs kim ya na? Tu Dikê tengê kanê tu tu pirs kî bira. kanê pirskê bes ino ez dixwazim te re bêjim berî tu pirsê xwe pirs dike. Hiro îro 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 tu nizanê êkê bi te çi bibe tu mir şûn de. Çima tu netê pirtûka xwe di Na naxwînê. ez zanim ez zanim. Na Êkê na çi ez be? zanim ez zanim Êko de kê çi hewil bibe. de. Êko hewil Ez de zanim. Êko hewil de êkê çi be. A saet xweş. Saet xweş. Got ez baş bim ser ya ku Xwedê hez kiribe ez ser wê rê bim ez ê cenetê kevim başê kevim. Got ez ne baş bim ez pîs bim ez kafir bim ez misilmanekî ne baş bim ez kê cehennemê kevim. Bes ez yî nizanim ez î baş im ya ney baş im. Ez î wê nizanim Tu ez çend baş im ya salî ney ye? baş im. Tu çend salî ye? 28. Ê te 28 salî û hîn te heta nika nizanê te baş e lê ne baş e. Walla çawa çawa ku mesela ku tu nizanî tu mucrimî ya ne heta carî cem qadî cem ew qadî carî mehkemê mehkeme te re dibê însanekî mucrimî ya ne mucrimî û nefs şî wext cem Xwedê em hene cem mehkemê Xwedê Xwedê wê çaxê wê me re bêje tu baş î ya ne baş î. Çawa ev vê dunê tu didarî cem mehkemê qadî te re dibêje tu însanekî mucrimî ya ne mucrimî te ceza xwarî yan ceza nexwarî bine gotî tiştek ser te heye yan ser te tune heta wê çaxê jî em bi wê dinê jî Xwedê zanê. Yani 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 tu tu çi Yani ez guneha ez jî bike? Tu çi gunehî li ser erdê bike? Tu virab dike, tu derawa dike, tu çi guneh çi gunehkariyê tu bike li ser vê rûyê erdê cem te ev yeko ne guneh e. Guneyek çawa ne guneyê min Tayib kes guneh e, guneh e. Xwedê vê gunehî qebûl dike. Xwedê Xwedê hez dike we Xwedê nizan wala Çu Xwedê çu yani Xwedê hez dike vê Xwedê Xwedê hez hez bike dike. wê Xwedê Xwedê hez hez bike Xwedê hez ke û yekê qebûl ke gunehî ez dikim. bibise bibise Xwedê hez bike wê efû bike Xwedê hez nake wê efû nake. Tayib em bi Xwedê oxlî xwe bixwaze. bifikirin. Em bi oxlî xwe bifikirin. Xwedê Yani ez ji jî pirsa min jî hene mam دقا که hem دقا که ام تمام بکن علاوه مسئله ملتی ما رو دبیسه ام جی با اخلی خو بفکرن خوده جه گناه حز دکه لینا حز ناکه خوده فمعنى Xwedê سه hez خو nake. فمعنى سه و اوته وته چه ته وته کو خوده جما ناروزیه خوده ج و گناهی هم دکن ناروزی ناروزیه فوانو بی خوده ما قبول ناکه با خو آنو بو خلاص بون خلاص بون لازمه ما خلاص بون İş. لازمه ما و مسیح جی کیه؟ مسیح جی خلاص کار دنیایه او بی آه. قربان جبر تاو و جبر همو گلن کرد همو آه. گله کرد یه مسیح قبول بکه گناه نوین تین بخشاندن مسیح جه عزمان هات سر عرده و وگری چو عزمان مسیح خدا مسیح شان سر عرده جبو تا خلاص بکه جبو تا جبن باره تای گناهان تا درخینه اگر آه. تپه باور کرد تپه آه. باور نکرد تکه دو دی اولو ببینه اول جی بشریت مروفاش خورا اول چه کرن چه دل اول دبه به که پشتی مرنه چوا به دبه ام نزانن لی تنه مسیح زانه مسیح گو از بنارا گو از راستیمه یش دست بکه گوت از ریکم و از راستیمه و جیانم هذا. Ew rêka Xwedê ye, ew rêka me ku bi cem Xwedê gîne. Ew rastî ye di nav bera vê dinya gişkî Mesîh got ez rastî me. Ti pêxemberan nikanîbû ku tu ez rastî me. Û got ez ciyan im li dawiyê got ez ciyan im yanî hew ciyanê dide û hew ciyanê dibe. Û got çi hîne? Got eger di du, sisê bi navê min kom bîn ez li ku derê me ez di ortê wan de me. Ûh! Yanî avayî hewl dên û ez û Xwedê vo yek in e. Yanî Xwedê di hundirê min de û bi we re diaxife. Wisa Mesîh bi şagirtê xwe re jî got, yanî Hawêlû me em dibên bang Xwedê bikin, ji Xwedê bixwazin bê riyê rast pîşê me bike. Yanî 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 Xwedê bina gote Xwedê hemû pêxembera razî be. Bes daxwe ke kes mikrofonê xwe ve mekin ez ê niha dûre bi we dim. Bîrin xilas kim. Okey, Xwedê hemû pêxembera razî be. Îsa jî razî be, Mûsa jî razî be, Mihemed pêxemberê me jî razî be, hemû pêxembera razî be. Bes pirsa min Okey, okey bira em mixtisir bikine. Bes pirsa min ew e yanî hîro te mesela tu tî Tu ke Kurd e mesela bi gelek cara tu dibînî bi tê êrîşa dînê Îslamê dikî û Îslamê mesela zerar gandî Kurdan e û zerar gandî qewmiya Kurdan e û zerar gandîye şoreşa Kurdan e. Pirseke min e çûk Rast e. Ev rast e. Ev cem te cem te surete ke vê re dibêjin. Bes daxwe ke ez bersivê vê yekê bidim. Ez bersivê vê yekê bidim. Bersivê didî saetekî didî. Bes mecalê bide. Bes Ê bes daxwe ke xilas kim vê re nika eke di saeta bi te dim. Dê. Te dibe eno te şerê eno Mislimantiye dike eno zirar bi Kurda kirin. A jî te re dibêm sûret Tewbe veke dibe çi ayetê 27 de dibe innemel muşrikîne necis yanî her yekî ne Misliman muşrik e hewa ew bawerîk wî cuda heye dibe ew necis e yanî hiro ez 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 êzîdî me ez mesîhî me ez yehûdî me ez çîk dibim yanî gotinê pîs bi min re dike Yanî gotinê pîs bi kolkê min re ê berî ve bi 1400 sal dike. Gotinê pîs dike dibe wî nicis ne. Nicis kî nicis e? Ker û kûçik nicis e. Fehmî jî dike hevalê wan fehke çawa neaxifim. La Mesîhiya dînê xwe berda yekê tu ana me têkî dînî Mesîhî ye. Bes la okey dokef dokef xelas okey xelas tu tekmîle ke. Ewna qebîl nakim ez naxwazim layvê min wîn bi qehwê babilhara kin her yek di derekê re. Okey okey necis bes ez peyvê xwe bigime dawî ez cumlê xwe bi dawî kim pê ku temaşa me me fehm bike tu jî me fehm bikî. Necis eywa mirtebite ji dînî îslamê îslamê tehara çawa tehara xusûsiyetê me hê tehara da. Çawa ez mesela ez darim ez restoranekê Xwedayê restoranê min re dibê here destê xwe bişû çunku destê te necis e destê te ne paqiş e. Û dînê îslamê jî xusûsiyetê xwe hene çawa ku wextê tu werî cem min malê ez qebûl nakim tu têkevî malê min heta ku tu solê xwe daneynî heta ku tu nakev qebûl nakim malê min kev çunku tu necisî solê xwe dêne tu hînka paqiş dibî. Va xusûsiyet îşê me vê gotinê tune ne. Bes gelo pirseke te we çûk. Pirseke te we çûk. Bes daxwe. Îşê me îş a em dibê misilman. Îro were em muqarene bikin ke qewmiyê Kurdî ke fikrê Kurdî. Bes daxwe ke bes daxwe ke. Tiştê yekemîn te got ez dixwazim tek tek em biaxivin yanî heb bi heb. Te got eno ez destê xwe dişom. Na na ez naxwazim tu ser tiştî ewil de û paşê ekê deng kim. Te ser ew ê pakbînê tehara deng kir. Tiştê yekemîn ez dixwazim ji te re bêjim. Têkiliya te bi Xwedê re çawa ye? Têkiliya te bi Xwedê re cesedî ye lê ruhanî ye? Ez dixwazim tu bersivê vê yekê bidê. Tu bi me re mikrofona te hat girtin. Dengê min te ye? Bes bîne ez ez bersiv ez Na na em kê tek tek biaxivin. Eger te ser tiştekî axifî em ê ser wê biaxivin dû re me tiştekî din. Min ji te pirsek niha pirs kir, têkiliya te bi Xwedê re cesedî ye lê ruhanî ye. Çawa cesedî lê ruhanî ye? Yani te dibe destê xwe dişûm ji bo tehara ji bo ez necisliqê pak bibim. Hew tiştekî cesedî ye. Ji bo Xwedê tu we dikê. Fe têkiliya te bi Xwedê re cesedî ye lê ruhanî ye. Têkiliya min bi cesedî ye jî, ruhanî ye jî, mekan e jî, her tişt e ew. Xwedê bi xwe çi ye? Xwedê bi xwe çi ye? Xwedê rih e lê mirovek e. Xwedê Xwedê ye, Xwedê zanê, wela nizanim. Ez vê tiştî nizanim. Xwedê Xwedê Okey bes dax okey bes dax okey bes dax okey. Eywa nikane em nikane sifetê insan bi Xwedê de girêdin. Okey okey. Binere. Okey okey. Okey li gorî gotinê Mûsa li gorî Tewratê Xwedê rih e û û têkiliyê me vê re jî ruhanî ye. Xwedê îro li dilê te dinirê li derva nanirê. Xwedê bi te re Mesîh dibê çi? Dibê ne tiştê dikeve devê te te nicis dike. Lê tiştê ji devê te der te wê gotinê pîs, wê tiştnê nabaş ew te nicis dike. Ev o baş û rast e. Lê em ekê destê xwe bişom, serê xwe bişom. Ev tiştekî cesedî ye, navbera min e, yani navbera min de ye, yani ev wanokî ye. Yani ev ne rast e, tiştê tu dibêje ekê destê xwe bişom ji bo ev paqij bibim. Ev fikrekî erdê ye. Yani cem Xwedayê yani cem Xwedayê te, cem Xwedayê te. Adî ye ez mesela werim xwînê xênzîr xwe bidim, areqî ser xwe de rokim, her me ew ê tuwaletê xwe neşûm, va tişta cem Xwedayê te adî ye mesela werge her me kenîsê va adî ye, va normal e ew tiştekî normal e va. Xwedayê min, Xwedayê min li dilê te dinirê. Eger dilê te paqij e, bisekin. Eger dilê te paqij e, te qebûl ê te ê ê xwe li te jî mîne. Ê Mesîh li te mîne ji bo tu were riya wî. Wisa, ema ji derve de tu xwe pak dike, tu xwe pak nake, ev hartaq li aqlê te û ilmî te dinere. Hartaq Xwedê aqil dayî te, tu kê bi xwe bikarhîne. Ev ilmî ye ne. Saet xweş. Bes ez peyvê xwe bi dawî gînim temam ez tefaşa mîvan dibê ecele ke em ji kêş Tamam, tamam, tamam. Ez peyvê xwe bi dawî gînim. Peyvê xwe Xwedayê me, Xwedayê me naa dibê ez qebûl nakim tu zerarê canî xwe gînî, tu zerarê xeyrê xwe gînî ku tu wextê tu xwe paqiş nekî tu zerarê diginî xeyrê xwe jî. Tu basa siwar bî, tu mikroya ew siwar bî, tu herî mektebê, tu herî ez nakim qebûl nakim zerarê xeyrê xwe gînî. Ku tu wextê werî cem min, wextê tu werî ruhanî tewasil min re bikî, tu nimêj bikî, tu herî camî, hegera tu paqiş bî. Çunku tu tê cem însanekî, tu tê cem yekî paqiş e. Tu cem Xuda, Xudayekî mezin e, hegera tu paqiş bî, cem werî we cem paqişan. Va yek. Ya dî de jî pirsa min ne ew e. Pirsa min, pirsa min niha dest pê dibê. Ê ja me jî wan e birayê min, ja me jî, ja me jî Mesîh dibe û wîn îşiqin li ser milet, fe Mesîh jî bi me re dibe û wisa boş bin, lê min stara ser çi min axifîm û destpêkê û îro ez mirovkî gunehkar im û ez ke her me kenîseyê ekem camiyê Xwedê li çi dinirê, Xwedê li dilê me dinirê, tu ji derve de xwe çi xwe qenc û baş bike ew tişta li cem Xwedê ne girîng e, ne muhim e. Ez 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 peyvê xwe biqedim em vê mewduê bigirin recaen peyvê xwe biqedim. Okay bîro. Îro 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 ez însanek im ez kê bibim mesîhî ha berî pênc şeş salan ez kê bibim mesîhî min dîrok vekir min dîrok xwend min got binê mesîhî kî ne û misilman kî ne bes min mêze kir min mêze kir Misilman kî ne? Misilman Qadî Muhemed e, Şêx Seîd e, Seyîd Rîda ye, Mela Mistefa Barazanî ye. Hemû serok û rêberê Kurdan, ew ku ji bo şoreşê Kurdan ser sere rakine gişkî misilman in. Ew ku ji bo heqê Kurdan şer kiriye hemû misilman in, hemû Ehmedê Xanê hemû ji mektebê misilmanan mezin bûne, mamosteyê wan jî gişkî xoce û mele ne. Bes min mêze kir. Ez te meys ez dikim ay gul te dirim ay dibim okey zêr got vêrî got vêrî got what you what you say. Min çû mêze kir, min çû mêze kir, min çû mêze kir, Mesîhî mêze kim. Min mêze kir, Mesîhî ew ê got meselen hatî şerê me kiriye û bina gotî Barazanî me zira şer kiriye, ew ê got welatê me parçe kiriye, ew ê got çek didê dijminê me, didê Erdogan û didê Ehmed Şer û didê Beşar el Esed û didê vana ku bê ku me bikujin, hemû Mesîhî ne. Ew ê ez mêze dikim, hîro ê me difiroşe hemû mesîhî ne. Ew hanî ku Qazî Mihemed firot, Îtîhadê Sovyetî, Rûsya hemû mesîhî ne. Min got ez ke kurdekî, ez kurdekî welatparêz im, ez piştê Qazî Mihemed herime, ez pişt Şêx Seîd re herime, ez pişt xoce û mellê xwe re herime, ez pişt gotinê Qazî Mihemed berî ku bimire gotinê xwe hebû, ez te re kanim bînim. Got ey got kurdno gotinê Xwedê û pêxember pirêk bînin. Wesiyê xwe gotinê Xwedê û pêxember pirêk bînin. Min got va serokê min ez pê gotinê wê herme. Û Mesîhan Mesîhan ti fayde negandî Kurdan e. Bil'ekis zerar gandî Kurdan e. Em ne gerek in em bi ihsasê Kurdan bilîzin, em bi atîfetê wan bilîzin, Încîlekî bînin ala Kurdistanê lêxin, wela Mesîh bi Kurdî diaxivê, min re ser erdê bêje ji we çi fayde li me kirî, we çi fayde gandî me meselen. We ti fayde negihandî me ye. Bil'ekis we zarar gihandî me ye. Sekis bî ku mesîhî bûn. Ew ê ku zarar gihandina me. Ew ê ku Kurd berî ku Misilman Ez kê bersivê bidim ez Ê erê bes te deh tişta ser ev we dibe em kê em kê çawa pê biaxifin te deh tişta gî bi hev re ewil dê. Bê gotinê çûçik, bê gotinê çûçik wisa bidim, bê gotinê çûçik. Ew ê ku berî ku Yek deqe, xoşê gul yek deqe, mesîhî Kurd e, bila hûn zanibin. Mesîhî Kurd e. Bes bes daxokê kî dan dike? Bes daxokê bes daxokê min nameşe. Ew ê hanî ku berî gan hat erdê me talan kir û erdê me wêran kir selîbî bûn. Ew ê berî gişkan. Me dîrokê Mesîhan de piştî ku Seyîdna Mesîh, Seyîdna Îsa hatî heyna me ti welatê Kurdan nedî. Piştî ku Misilman hatin, piştî dewlê Eyyûbiyê, piştî Xîlafa Raşîdiyê welatê Kurdan çê bûn. Merwaniyê, Şeddadiyê, welatê Kurdan çê bû û em dibê Xwedê pêxember ji pêxember razî bê, ji dînê Îslamê razî bê ku hatin em rêzkar kirin û hatin hîştin ku em heqê xwe nas bikin û silav. Tayeb daxokê. Te diaxife ka te te ser salê bîna te axifê no şer kirine û nizam çi kirine masdarî me vir e em tên pirtûkê dixwînin em se dikin hele Mesîh gotî ino herin xelkê bikujin Mesîh got rabin hevdu bi şûr bikujin Mesîh çi dibêje dibê î şûr yan çekê sîlahê bi kar hûne bi şûr û çekê û sîlahê dimrê fe Mesîh li dijî wê şerinê salîbîn çêbîye îşî Mesîh bi wê tune ye. Ê didiyê di tê pesne dînî îslametiyê didê û ji me re hono kirin û Qadî Mihemed nizam yekî kirmanc bî û nizam îşîn pê tune kî yê ne çi ye. Di tê pesne îslametiyê dê lê tu nizane ino dînê îslametiyê hat yek hebû navê wî Umer bin el-Xetab e wîn wî hat şerê Kurda kir şerê Kurda kir û bi kirmanca kanî û kirmanc jî gip zûrê şûr kirin misliman. Jinet kirmanca, qîzet kirmanca wekî çû ê dew yek yanzde bi êzidiya kir wî hîn wî hîn tiştê ji wê xerabtir bi kê kir bes daxwe ke ez danikim min jî mecal da te min jî mecal da te bes daxwe ke min jî mecal xwe ke delîlekê bi te dim. Yanî heva war xezawetê Muhammed bixwîne çi bi serê kirmanca hîna Gî kirmanc bi zûrê şûr mêr şebabê di me kolkê di me gî bi zûrê şûr kirin misliman jinê di me û xokê di me va gî ixtîsab kirin ixtîsab kirin qiçik je hînan û heta royê hirû dûre gîş me heta royê hirû dûre gîş ke gîş me heta hatin fe hev tişto gî bi serê me hînan malê me xira kirin erdê me gî xira Selaheddîn Selaheddîn çi ji kirmanca re qedimindî welat dayî me ka welat ka welatî me ka Kurdistan Kurdistan qe tune feqet iqlîm li cem we li Iraqê heye û bes hev e. Kolo komela Sûriye Kurdistanê me ne ayetê Quranê bi te re dibe înnemel mu'minûne ixwe tayeb yanê yanê Erdogan birayê me ye Saddam birayê me ye her yekî misliman bawermend mu'min ew bira dike birakî min ji min re tê komela dewletê bi me din komela welatekî me din tiştekî nedidin me û ne bi te bi îtîraf dikin û tu muj beri zimanî erebî de xwe fêr bikê bielmê û tu were çi bikê tu were Bi wê Xwedayê Ereb re tu biaxifê. Mesîh çi dayî me Kurd e tu dibêjê. Tiştê yekemî ne bes wekê te gotî ino lesqe bi ser vir vê. Na na pelkê dudiyê ser Kurda diaxifê. Kurdê di Zerdeştî çawa hatin bo Meryem el Ezra û ji Mesîh re secde kirin bawerî birin. Piştî Mesîh rabû çû ezmana ji nav miriya rabû çû ezmana piştî wê 50 rojî Kenîse vebû, dêr vebû li Antakya li Tirkiyê berê Sûrê bû derê. Li wir dêr vebû û Kurdê di me jî li wir bûn. Hava dîrok bi me re pirtûk ji me re wisa dibêje. Kurd li wir bûn, Kurda jî baweriya xwe bi Mesîh hîna û wisa bawerî belo bî. Ne yekî hat tim şûr kir stê me ya te bi misliman bê ya te bikujim û înnemel muşrîkîne nicis yanî her yekî ne misliman nicis e yanî îro gi bavê te ne misliman e Ev tê weteyê û bavê te nicis e. Ya yek ji malbatê te ne misliman e ew nicis e. Yanî ev pirtûka hîn şerê me gişka dike. Yanî tu tî ser çi daxifê te çi til xewn dayê te. Te qedand? Min qedand. Erê na na te min re got te got ser selîba me axive ser încîlê biaxive. Ser çi? Te got ser selîba selîba me axive. Na na biaxive te axifî û min ji te re şîrove kir min got min got ev masdar e ev masdar e. Salîbîna çi kir? Salîbîna li dijî vê gotine kar kir. Mesîh Mesîh dibe hez ji dijminê xwe bike wana çû şerê hev kir. Ev ne li gorî kitabê ne. Erê na na te got te got min re masdarê min încîl e. Û te got selîbîna berde. Te jî Qurdan Quran berda te çû qala Seydina Umer kir. La Ömer, la Ömer bin el-Xettab ne Müslüman e. Bes ez biqedînim heval, heval bes ez biqedînim. Ez biqedî pê em ji hev fehm bikim. Erê bes Ömer bin el-Xettab Müslüman e. Ez biqed ez peyvê xwe bi dawî bikim, ez peyvê xwe bi dawî bikim. Xalid bin el-Bel Xalid bin el-Welid hew jî kurmanc e. Ew jî ew jî Müslüman e. Dikê van neka bike ne Müslüman e. Erê ez peyvê xwe bes peyvê xwe bi dawî bikim. Ê yekê yan haşa te haşa te haşa te em dûr darin Haşa te abîsa dibêjim. Yan tu rast nabêjî yan kenîsê mina gotê Quds, Felestîn ew Îsraîlê rast nabêje. Kenaisê wê derkê dibêjin Selaheddîn Eyûbî e'delu nas ala ard bû digot. Selaheddîn Eyûbî hat me ji selebiyan me ji van necisana paqij kirin. Selaheddîn Eyûbî di ba. Ev ne tiştekî li gorî pirtûkê. Ev mirov ne ji xwe re tiştine bi aqilê xwe de. Selaheddîn xwest hîn Yahûdiyo giyo bikuje. Ne bes Mesîhiyo. Dixwest Îsraîlê gî bibe bi herbê. Lê Xwedê Xwedê çi dikir? Xwedê piştgiriyê kê kir? Piştgiriyê kafiro kir. Sîlahê di çekê di giran da wan û wisa mislimantî û dînê erebo sekinand. Okey. Pirseke te weçûk. Mesîhî, dînê Mesîhî çi fayda li Kurda kiriye? Kerem. Fayda fayda yekemîn ez Musliman im hat baweriya xwe bi Mesîh kir. Ez vegerandim hewiyetê min. Hewiye yanî nifîs. Nifîsa min jî kurdî ye. Ez vegerandim zimanê min kurdî. Min kurdî nizanî bixwenda. Min nizanî kurdî çi ye. Ez vegerêm hatim zimanê kurdî da min. Ez niha kanim Încîlê yawaş yawaş bi kurdî bixwînim. Ev tiştê ev tiştê yekemîn e. Paşê paşê deqakê paşê çi da min? Ciyana herheyî da min. Yanî ez bimirim ez diçima bo Mesîh û ew hate xweşkirin ji ber me giş Na baba. na na pirseke te weçik pirsek ez vê Mesîh çi fayda Kurda kiriye tu dibî zimanê Kurda dayime yanî berî ku Seyîdna Ziman Mesîh warê Kurd nebûn. Kurdê me nizanin Kurdî bixwînin êwe li ba we Iraqê Kurdistanê wîn Yanî biçekî berî zanin ku Kurd bixwînin warê lê ême Kurd em Kurd nizanin cahil bûn. lê niha bi Mesîh em tên bi zimanê xwe Kurdî diaxifin yek û ê di duyê jî min bi te re got dêra Yekemîn Mamoste. vebûyê li li Tirkiyê li wir jî Kurd hebûn baweriya xwe bi Mesîh kirin û Mesîh cihanê her ye her mirovekî pê Erê bawer mamoste dike mamoste bes qenc dike. mamoste bes Mesîh mamoste kêne bes me- bi heval hezkirinê heval heval Mesîh heval bes de xwe ke Mesîh bi hezkirina xwe Kurda dike yek. Ehzabê di me Kurdî çiqas li dijî hev in partiyê di me Kurdî çiqas li dijî hev ne lê Mesîh lê mes bi Mesîh gî dibin yek. Bi Erê Mesîh erê bi na na hezkirinê partî Mesîh. na partî yani yani bes pesek te weçû. Yani na ew PKK û Demokratî xêra Mesîh bûne yek e. Saet xweş. Bes na Mesîh Na na berî wana ku Seyîdna baweriya xwe bi Mesîh Mesîh nekirî wana baweriya xwe bi Mesîh Te nekirî got, te hîn na nebû negot. yek lê bi bi hezkirinê Mesîh î were riyê Mesîh ê bi yek bi çimkî Mesîh Xwedê ye. Aa, Erê Xwedê pêxember ji Mesîh razî bê. Na Pêxember Mesîh mir çû pêxember got Erê nizanim erê êkê bi erê min û we çi bibe di erê sûreti bes Tehrîm erê 12 do. bibîse Mesîh jî mir Mesîh jî mir Mesîh jî Mesîh sal got çû Mesîh Mesîh got jî mir. Mesîh got ez ke îro ê got yekê me bigirin û bikujin û ekê rojê siyê herme ezmano yanî Mesîh zanî yekê pê çi bibe lê Muhemmedê te yê Ereb nizanî got ez nizanim yekê bi min çi bibe. Çima Mesîhî te nemirî pêxemberê min miriye çawa te re zebit Eh, yanî? fa Mesîh nemirî Mesîh kê vegere were Ê fa tamam, ê em tamam ê pirsa baweriyê te xwe em ê baweriyê xwe bi kê hûnin baweriyê xwe em ê bi yekî hûnin ew ê ji ezman hatî ser erdê û vegere çû ezmano. Birayê Ehmed deqakê. Bes gotinek te weçûk. Tu kanî min re birê kurê yazîkiriye Seyîdna Mesîh em ho kirine yazîkirinê ho kirine xandinê û fêrkirinê. Kurd e yazîkirî. Çû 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 min ji te fehm nekir ser çi tu dixwaze. Got te got Mesîh got Mesîh em ho kirine xandinê. Ne wisa? Te niha got. Te got Mesîh em ho Mesîh kirine ez xandinê. baweriyê xwe bi Mesîh kir ez zimanê Kurdî da min ez hatim niha bi Kurdî yawaş yawaş dixwînim ev mucîze ye ev Ha kerametek e. yanî berê berê me ez ne Mesîhî me heta ez bi Kurdî nizanim bixwînim Min min yanî. nizanî min nizanî gelek kes hebûn Eywa. nizanî lê niha Mesîh me fêr dike di gotina xwe de Mesîh me di gotina xwe de fêr dike û em vedigerin zimanê xwe lê tu çi dike Mamoste niha eywa niha tiştekî te niha tu çi negirêdaye. dike daxwakê niha tu çi dike tu tu derê xwe di erebî de fêr dike ji bo tu bi xwedayekî re biaxife ew ereb e Mam Kurdî mamoste nizane. eywa eywa xwe tu berî ku tu Mesîh nas bikî tu cahil bû. Bes deqakê Ehmed deqakê Ehmed deqakê Ehmed. Ehmed deqakê Ehmed. Ehmed deqakê Deqakê bira. ez ê nika mecolê bi te dim tê paşê denke nika ez Mamoste ê vî yanî daxim. berî ku tu Mesîh nas bikî te nizabû bixwenda te nizabû te nizabû bixwe te nizabû bixwenda te nizabû yazî kî ew Ez mirî soriyê te bûm ye. wekê Mesîh gotibê Eywa tu wîn cahilê te eywa te de girêdayî eywa tu Bes cahil bû te de daxokê bes girêdayî. daxokê şûra me re meke le bes daxokê haşa, haşa, haşa. Mesîh Mesîh çi digot Mesîh digot wîn bûn gunehê xwe de wîn mirîne yanî wîn mirin wîn kerin cehnimê wîn kerin fatûra xwe bidin we çi guneh di ciyana xwe de kiriye li bi Mesîh re me ciyana herheyî bir em ji mirinê rabûn hev fetiş ji mirinê rabû te dilê te ji nû de bû fe her tiştekê kê baş bibê hev tiştê Mesîh dayî me Kurda ev tişta helêlûya ye bes Xwedê te çi dike te te dînî xwe de te çi dike te îşkî nake. Xwedê û pêxember ji Îsa razî bê bila Ey, gotî tamam çu- çawa çawa hewkê jê razî bê Mesîh berî pêxemberê te yê Ereb bi 700 800 sal e. Yani Erê tu Xwedê tu dibê çi Xwedê te? yani Xwedê yani Xwedê hemû yani hemû bi hev razî bim ez ji te razî bim tu ji min razî bî ez ez heval razî bim va vî razî bim em hev hemû ji hev razî bin. Xwedê jî ji Îsa razî be Îsa jî ji pêxember Ay, razî be na hemû ji hev Îsa razî bin. Îsa Em hemû Îsa ji hev hez bikin. Îsayê Mesîh gotina Xwedê ye. Xwedê û gotina xwe ve yekin ji hev naqetin. Fe Xwedê bê goşt li ser erdê. Ev e Ê Mesîh. çawa Xwedê dînî ku yek were gotina wî bikuje? Çawa Xwedê dînî ku yek were gotina wî ser Xudan bikuje? Mesîh ji evên Xwedê bi xwe dixwest û were ser erdê Mesîh bi qurban kir ji ber me ve ji bo em cehnimê nebînin. Tu nikane tim berxwe jerjîkê Yani yani Xwedê ji bo tu teaf xilas bibê. yani Xwedayê te teaf nake heta ku yekî bikuje hînka teaf dike yani. Min na bi Îbrahîm re got her kurê xwe bikuje paşê got mekuj çimkê tu nikane bi kurê Na na xwe qala Îbrahîm gunehê neke xwe qala Xwedayê qala bibexşînê. pê Bes daxwe qala ke em mîsal didim te em mîsal didim te. Em mîsalê te bes daxwe ke xasê xwe ji xwe şikur tê. Daxwe ke bes daxwe ke bes daxwe ke bes daxwe. Daxwe ke ew doke. Okey ez didim te ez mînakê didim te. Xwedê bi Îbrahîm re got her kurê xwe jar jê ke serê wî jê ke ji bo çi. Ji bo baweriyê wê bibîne. Lê dît eke wisa bikira lê nehişt. Ew nîşanek bû ji me re ji bo ku em bibînin ino îro mirovek nikane ji ber mirovekî ve bimire çimkî kurê wî bimire kurê wî nikane jin ve bijî li ser vê erdê. Lê Xwedê 40 me mand ino yek êkê were ew ew ki mirina xwe kanibe. Mesîh bi hate xaçkirin û roja sisiyê jî Xwedê ew rakir ezmê. Çima hat xaçkirin? Ew bû qurban ji ber gunehê min û te û hemî Wisa î pê bawer bike rihê Xwedê dibe. Te rihê Xwedê bir tê bi ser keve. Te rihê Xwedê nebir tê bi ser nakeve. Wenokî. Erê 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 Xwedayê binê Xwedayê te binê gotî Xwedayê te wîn dibêje bes Xwedayê min dibên çi? Xwedayê min dibê her kesek gorî nefsî xwe wê muhasebe bibe. Kesek Heqê kesî nabe, kesek gunayê kesî nabe. Xwedê Xwedê min nabêje wela ez vî bikim ez ê teafû bikim ez vî nekujim ez ê teafû bikim. Xwedê na debe ez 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 rehmê min mezin e ez karim hemû kesî rehm bikim. Bes ez fehm nakim çawa Xweda kê ye yekî dikujê pê ku yê diaf bike min. Bes Xwedê gunê ye mesela. Xwedê Şîşe bes bes okey mamoste mamoste okey mamoste bes ez okey min te biqedînim. fehm kirî. Bes ez biqedînim bes ez biqedînim lew Okey. simhet lew simhet. Çawa Xwedê qebûl dike îsanekî bikuje ji bo îsanekî din? Çawa Îsa kuşt ji bo min û te? Ji bo çi çima yanî? Va Okey. ne zulm e mesela ji Mesîh re? Va ji Okey. Mesîh re zulm e. Kerem bike. Okey. Divê de pirtûkê bixwînin. Em werin Tewratê bixwînin, pirtûka Mûsa a yekemîn em bixwînin, beşa sêyan bixwînin û hêjmar şanzdehan bixwînin. Li derê ya zikiriye piştî Hewa çû ji wê darê xwar, Xwedê bi Hewa re got, got yek, êkê ji neslê te were û êkê pêl serê vê me'rînê, wê morînê, wê hatî bi te re gotî ji vê darê bixwe. Û yek tenê hat, Xwedê ew şand ser erdê, ew jî Mesîh e, ji bo me ji wê gunehê Adem û Hewa ve xilas ke. Ez razî me, tu ne tu razî ye, tu ne razî ye, ku zarokê te, qeçkê te gîkê guneh bikin. Çimkê me wî rasê biriye ev guneha. Lê Xwedê Mesîh şand ji bo hew bi qurban bê. Xwedê derbasî hundirê Mesîh bû û ser zimanê Mesîh milet re diaxifî. Mesîh kir qurban ji ber me ve ji bo em xilas bibin. Wisa û ku î Mesîh qebûl bike ew rihê Xwedayê pîroz dibe. Te rihê Xwedayê pîroz bir ew dilê te jin ve ji nûka de çê dike yanî wîladê cedîd e yanî dayikbûna nû wisa tu dibe dilê te dayikbûna nû dibe wisa tu wisa neke tu nikane paqij bibe dike bi gunehê xwe tiştê pîs qirêj tu dike li ser erdê tu wisa difikirê yanî ez kiş xwe re bi Xwedê bikenim ê min qebûl ke na te qebûl nake Xwedê pîroz e yekî derewcî bo xwe qebûl nake yekî diziye û xişe û dero dike vê mirovna qebûl nake lê wî qurban şand ser erdê û hîn Berî vê bi 3500 sal bi Hewa re got ji neslê te yekekê were û hewkê pêl serî vê morîne û ji yanî mana yanî ev tê wateyê ku ino dibê Hewa yanî cin yanî cinsê Hewa yanî dibê Meryem el Ezra dibê Meryem el Ezra bes da xwe kela Esê xwe ino yanî nameşê jinik bizewce heta vê qiçka bi zikî gendiyek heve û bi rastî jî wana bî di Quranê de jî û di Încîlê û her derê ino Meryem Ezra bû yanî hîn nezewcî bû der yanî eleqa cinsiyê çê nekiribû û rûyê daweteyê wê Mesîh bi zikê wê ket û melaîkê hat bi Hewa re got got metirse got ev zarokê bi zikê te ketî ev ji rihê Xwedê hatiye bi zikê te ketî û melaîkê bi kê re jî hîn axifî bi Yûsêf re dergîsteyê Meryemê re got Tê navê vî Îsa lêke û pey navê Îsa jî tê wete Xwedê xilas dike û ku ev zaroka jî êkê heqê gunehê vê alemê gişkî bide. Ev axiftinê melaîkê ji Yûsêf re bû û bi Meryem rastî jî dergista hat xwe xweş hebû, te got dergista Meryem, te got dergista Seyîdna Meryem, ez dirim Ezra dergista xwe hebû. Meryem li Ezra dergistî bî bi Yûsêf re. De eybe çawa dergista xwe bû? Bavê Meryem neqeherî. Dergistî bi yekê bizewce. Normal e her keşkek bizewce. Yanî gustir gustir kiribûna pêçi û bîna gotî me'er birî bikê bizewce yanî. Erê horta roja dawatê roja dawatê wê zarokê wê bî. Zarokê wê bî. Henek hene jî kiribû ya na? Ez tamam spas dikim bira. Ez nawetim ji bo vê. Saeta te xweş be mamoste saeta te xweş be mala. Serçava. Tayeb ê dixwe. Dixwaze daxwa keke niko mecale bi wî benefsejî dim. Ê dixwaze Încîle bixwîne reqem dide yazike ji wir min mutabaa bi min de kitab belaş e tu li ku rûniştî em kanin kitabê Încîle bi te gînin. Dikane ya jî ser xwest prîvat ji min re ew ê bişîne reqem didu bişîne yanî û miletî li ser Facebook û YouTube nika me temaşe dike wîn kanin werin ser Messenger yan jî Navê wê çi bû hew Instagram wîn û derê ji min re reqem dû bişînin ez ê pirtûkê bi we gînim ku wîn li Sûrê dibin li Efrîn dibin wîn li ku derê dibin em ê kitabê ez ê bi we gînim î reqem dû yazike û jûr jî mutabaa bi min din û vê layvê jî tekbîs û muşereke ji şêxo re mila şêx werin ez dixwazim bi şêxo re rûnim denkim Gi konin, gi qon ser îmanê xwe ne werin. Ez me 66 kitab xwendiye, fe ez hazir me. Tayeb, birakî me yî tev jêrin qasî re av ki me.